Însan, komek însana wexta ku di mescidekê de, camiyekê de ya li ciyekî ku lev digihin hev û behsa Xwedê dikin û behsa dîn û diyanetê dikin, Pêxember aleyhisselam divê ji teref Xwedê Teala ve rehm bi ser wan de dibarê û melaîket dora wan digirin û Xwedê Teala wesfê wan, pesnê wan didê li cem melaîketa ku Xwedê Teala ji bo ku ew behsa Xwedê Teala dikin, Xwedê Teala jî wesfê wan ji melaîketê xwe re didê. Köylere Yardım Götürme Derneği 15 Quran anîne. Mesela Quranê amê bê însanekî Muslimanekî zengîn wê bê sed heb Quran mesela xêra me teslîmî wan dikê Muslimana bela bikin. Evana jî 10 heb dane cîkî, 5 heb dane cîkî, 20 heb dane cîkî welhasil ji me re jî 15 heb Quranê mealî anîne. Quranê sade ne. Erê Quran anîne 15 heb Quran em ê îca pirsa bikin. Pirsê me ewil em ê cewab heqî bidin zaroka. Ê ku heta umrê wan heta 15 sal e ku ew cewabê nedin îca em ê heq bidin ê mezin. Faruk var. Tamam Muhammed Gümüş. Ek hazır mı bırakmıyor? Muhammed Gümüş. Hiçbir şey bu sahabe. Şemus. Basit. İşte bera ciğer hazır. Hazır hazır. Mehmet Gökçe hazır.